بجارێکە دنجی لە باکوورê Kurdistan û Tirkiya heye li ser karsaz Rahmî Koç ê ku divekirina nexweşxaneya Amerîkayê li İzmîrê da gotinên ku li ser jinên Kurd kiribûn rastî bertekan hatibû lê pirsîn hat destpêkirin. Wezîrê Datiyê Tirkiyeyê Akin Gürlek li ser hesabê xwe yê medya civakî li ser vê mijarê daxuyaniyek da. Diyar kir ku ji ber îfadeyên karsazekê yên li hemberî jinan û hewlatiyên xwedî nasnameyeke etnîkiya Diyar serdozgeriya Komarê ya İzmîrê lê pirsîn dane destpêkirin. Wezîrê Dadê destnîşan kiriye ku daraz ji bo her kesî wek heve. Got, teraziya Dadê li gorî serwet, enwan yan jî statûya kesî nakêşe daraz hertim, rometa mirov û hiqûqê diparêze. Akin Gürlek li ser gotinên Rahmî Koç got ku gotinên ku rometa jinan diêşînin bi hestiyariyên mêyên civakî ra li hev nakin. Kî dibêje bila bibêje ti carî nayên qebûl kirin. û dibêje bilêvkirina van gotinan dibin navê henek yan jî pêkenînan da vê sivqatiyê li hemberî jinan û beşeke civakê dibêje sivik nake. Em dê li dijî her nizîkatiya cihê kar a li hemberî rometa jinên me û hewlatiyên me bi biryarderî rawestin. Karsaz Rahmî Koç di vekirina nexweşxaneyê da pêkenûk li ser jinên Kurd kiribû ku bibû sedema bertekan. Koç ji ber gotinên xwe yên ku bûne sedema rexneyan lêborîn xwast. Koç Holdingê li ser hesabê xwe yê medya civakî daxuyaniya wî parve kir. Rahmî Koç di daxuyana xwe da gotiye ku ez ji bo gotinên xwe yên ku ne niyeta min bû nasnameyekê bikim armanc ji dil lêborînê dixwazim. Ez dixwazim xemgîniya xwe ji dil parve bikim. Koç aşkira kiriye ku ji ber wê dilgiraniya ku di nava raya giştî da çêbûye ew xemgîn e. Rahmî Koç karsazekê navdariyê Tirkiyeyê ye. Serokê rometê yê Koç Holdingê ye. Gotinên wî di demeke Kurd da rojava Tirkiye û Bakurê Kurdistanê da cî girtin. Li aliyê den her li ser van gotinan û bertekên ku derketine. Parlamentara Dem Partiye ya Erzeromê û endama Komisyona Destûra Bingehîn Meral Danış Beştaş gotinên nijadperistên karsazê Türk Rahmî Koç şermizar kirin. Beştaş banga baykûtê li kelûpelên markeyên koçê kir û bank li dozgeran jî kir ku di derbarê Rahmî Koç da dozê vekin. Beştaş balkişande ser Rahmî Koç dibin navê pêkenûkê da balkişande ser wê yekê ku hemû jinên Kurd ew dibêje armanc kiriye. Sivqatî bi neteweya Kurd kiriye. Ji ber vê yekê her jineke Kurd dikare vê heqaretê li xwe bigire di derbarê Rahmî Koç da serdlêdane ya sûcê bike. Van heqaretên li dayîkê Kurda, li jinê Kurda, li neteweyekê li miletekî çawa dibîne? Ya ev tişkî ecêb e. Ev tişkî nayê qebûl kirin. Ez şermezar dikim, ez protesto dikim. Ev nijadperestiyakî mezin e. Li hemberî jinan jî cinsiyetçiliğe, rezalet e bi rastî. Yani ew dibêje ew derdora ew jî dikenin. Yani jine gelekî bi tevayî û jinên Kurd bi vîya wayî bikin rojeva mîzahekê yan em bêjin ji bona kenekî ev asta ku em tê dene nîşan dide. Yani li hemberî gelê me, li hemberî gelê Kurd, li hemberî jinên Kurd ku jinên Kurd em dizanin bi rûmeta xwe, bi tekoşîna xwe, bi berxwedana xwe, bi xebata xwe pêşengtiya jinên cîhanê dike. Yani bi vîya wayî wekû min got ez naxwazim têkevim asta wan bi rastî lê belê ev tişkî ez naxwazim tiştê ew bêjim yani ku gora çanda min bi rastî ev rezalet e. Ez şermezar dikim. Banga boykotê heye li kelûpelê wan tiştên ku difiroşin. Tu dizanî yani gelek markeyên Koç hene. Ewan piştgirî didir vê bangê. Yani ez dibêjim ê ku heta vê lêborîna xwe nexwaze ji bona gelên Kurd û ji bona jinên Kurd eşkere lêborînekî mezin nexwaze gerek em tu carî kar û barê wan alîkariyê nedin di marketa di bazara de em tiştê wan negirin gerek em va tiştina protesto bikin boykot bikin. Ku vê em bêjin gotinê de Kenyayê ew jî şîrîkê vî tiştî ye gerek ew jî lêborîna xwe bixwaze.
Yani herkes dizanı Binali Yıldırım. Ali حقوقی da normalde ev birçok kastına millete kinine yani de doz ne vekra. Rast ev nicat perestiye birçok kirine u lehemberi jinaji cinsiyetçilik emjere dibêjin weku cinsekî ew dike di hedef digire her jine Kürt ve gotine digire serxwe kare bigire serxwe û herkes kare ew bike di dadgehê de şikayeta xwe pêk bîne. O ne bikin? Em ê bi tevayî ve em nîqaş dikin li ser wê em ê bikin.